Şehîd bingeha avakirina civakan in. Ev dem û hemû demê we xweş bin guhdarên hêja û delal, guhdarên dengê Orkêş FM. Em bi xelekeke nû ji bernameya Tîrêjên Azadiyê bi we re ne. Xeleka bernameya me ya vê heftiyê li ser jiyana Şehîd Amed e. Nasnameya şehîd jî wiha ye, Jiyana azad berhema vîna şehîdan e. Nav û paşnav, Fehed Omar. Navê tevgerî, Amed Amûdê. Navê dayikê, Edla. Navê bav, Cemal. Cih û dîroka ji dayikbûnê, Hesekê, sala 1994 an. Cih û dîroka tevlîbûnê, Hesekê, 2011 an. Cih û dîroka şehadetê, Bajarê Silûk, gundê Qenterî, şeşê Tîrmaha sala 2015 an. Da ku em bêhtir li ser jiyana Şehîd Amed nas bikin, me serdana malbata wî ku li bajarê Amûdê dikeve kir. Malbata Şehîd wiha ji Kemîreya Orkêşêf Êmre bîranînên Şehîd Amed parve kirin. Edla Hemîd Şêxmûs. Em li çola bûn ma, em ser felehtiya bûn. Wel ji xwe re çolê dilîstin. Yanî lîska wan ne li cem malê bû, tim li çolê ji xwe re dilîstin ew birê xwe û li daroya apê xwe wan. Ji hevalê xwe hez dikir. Gelkî yanî ji wan re baş bû, ji me re baş bû. Ademî bû, feqîr bû û esebî bû jî. Gibata esebiyê kesokî esebî tune bû. Û ji alî baqilbûnê kesokî baqil jî tune bû. Û ji alî qedr û marîfet jî zêde qedir dida mezina. Dida biçûka, dida mezina. Her yek li gor emrî wî yanî qedir dida wan. Gelekî ji libsê xwe hez dikir û ji xwarinê jî ji pel û mihşiya, ji tirşika fasûliya û birincî, ji goşt evana ji gelekî hez dikir. Ji zaroya apê xwe re kes nizanîbû yanî bira jî ne wilo bû ji biratiyê jî bêtir ji zaroya apê xwe hez dikir. Di malê de ji me re jî ji me re jî gelekî baş bû yanî Bes gicarkê bêhnak teng dibû dinya xera dikir û cî heya jê bata jî başbûna xwe jî pêş me dikir. Wele ji birê xwe gelekî ji ê mezin hez dikir û ji alî dê û bav jî gelekî bi min girêdayî bû. Tim yanî wilo ştexalî û siwalî giş tim ji min dikir. Bavê wan ma rûnenişt malê wan bavê wan hê kar dikir tedî dişixulî. Bes tim yanî wilo Sual çi sual dinyê de heba wilo ji min dikir. Heyê cara min digot fedwe wala ez helikîm bes yaxî. Dibîna ê min ji bo tu min bielimîne bera ez zane bim bera ez wilo jîr bim bera ez ne wilo yanî bera ez baş derkevim. Erê û gelkî girêdayî birê xwe yî mezin bû jê hez dikir hetramayî zêde digirt û layê apê xwe delîl. Gelkî girêdayî bi delîl jî vebû. Wilo yanî ser diziya ser başbûnê. Ser xerakirinî digot yanî kîjan riya şaş e, kîjan riya baş e. Yanî dizî baş me re diziyê bike na tişte wek diziyê pîs tune lawkê min. Wilo dixir serê xwe di yanî heram ne baş. Derziyek xelkê divê tu neynî mala me ha. Wilo yanî ebeden wilo sual ji tu ji min dikir. Na ewlayê em çû her layê birê xwe û layê apê xwe ji eskeriya nîzamê xelas kir. Dirokê di wan xelas kir û min Hesekê bûn tedî rabû ser xwe got min ji xwe derkevin dewleta em ji we xelkê vay eskerî me me bigirin em ê ji xwe derkevin. Rabû ji xwe derketin çûn Tirkî. Ji xwe çûn derketin Tirkî mielim necar bûn. Ji xwe re li wê dekê şeş heft mehan li wê derê man û dîsa li me vekiriyan. Got çilo ca me û xwehê me û bavê me li wê derê ne û em hatine dewletê Dijminê me gil me dixim tê diçûn kar dikin. Ez qebûl nakim. Qî namûsa min de ji min berna divê ez vegerim malê. Û vegeriyan malê ku tu nav kar di. 1012. Ji mer jî ne got rastin hatin û mala apê wan li Çaxir bû. Lawkekî wan tedî. Meşûl bi erdê bû mir û li wê derê çav hevala ketin Nerî giş li çax di mexferê di giş kar dikin û çî dikin û keçik û xort û yextiyar û birî wî jê biçûktir li wê de xwe eliqand xwe li wê de eliqand û raşt rext û sîlah û çek li xwe kir û ji mer jî negot yanî. Êne bavî li wir bû apî li wir bû layê apî wî birî wî giştik zarê qîzê apî wî û em Li vir bûn û ew li wir bûn. Yanî çûn û hatin hebû me diya. Me dey nekir. Me got berheq. Got çûro yanî heya jin rajtin sîlah û di wecê dijmin disekinin û ême em zilam in di qîma min nayê. Rabû ket bû asayîş te dî. Ew lay destpêkayî bû asayîş. Şixulê çi qasî bû yanî çar meh pênc meh. Nerî jin bûn YPJ û vaz xort YPK'ê ne ê kadro daketin ji çiya tedî giş heval daketin çav wan ket û çû serê gozê em serê kaniyê goz esayîşê dina em zarim tev li YPK'ê bibim û rabû çû serê kaniyê û tev wan. Hatina wî malê tune bû hatina wî malê yanî Kêm bû heyatî bixwaz. Daha jî ya du saet sê saet û şevde jî cem me nedima. Girêdgelkî xungî bi wan vatibû girêdan û eşqa wan ketibû dilî û ji dil û can xwe didayî. Digot hevalê min ji çiya û ji dera giş ji dewleta gişî hatine vê derî bira dilê wan bi wan neşewitê ez têm cem ca xwe û cem bavê xwe. Erê wilo yanî gelkî aqlî dikişand û ê tedî mane heya ge ev Tilhemîzna êdin. Tilberek wan rizgar nekirin. Rabû hat malê bi şev xelas kirin got me giş xelas kiriyê ez ê derkevim ez ê ji xwe re perwerdî. Zerm dêrikê perwerda du meha. Rabû me çek mekî şiştê li ser merê xwe xwe daxiliya tu tiştî me giş ca ez kir çentî me dagirt û çû. Çûna gi çû Dêrikê navê sozda xwe dabû derket çiya û ji me re negot. Ji me re negot piştî fitrakê rabû bavî û apî çûn Dêrikê. Û te dî qîza me dikavî jî kadro bû daketibû vê derê. 20 sala li çiyê mabû daket çû cem wî. Got wele hevalê Amed got çûye çiya. Got ji me re negot. Got got ji bo dilê ca min nemîne. Ca min qebûl nake giz herim çiya te dî. Çar meha çar meh kêm di roja ma. Çar mehî wî kêm di roj qediya û wî daxistin. Wî daxistin ji çiya ku rojava bi hacetê û tu wira deketî ser sê sîlahê giran û ser debabê tê dakeve rojava. Ew 12 hevala daketin. Carkê min nerî saet ez ji nêj ser textor hatim deq bi mir çêbû tu dexem dilê min çêbû ji qehra wî re. Îngilîz gelkî yanî li ber wî diesifî û ber diket. Apî layê apî li serê kaniyê min dî saet yek di doyê pişî nîro min dî telefon ji me re lê xistin. Got got amojnî got goşte wê Amed te biştaxil. Amedê çi delî tenekê xwe min dike. Got welleh elezîm ji te tê rajê ez ji rajim telefonê ez nexweş û teban im. Ez ê tu delîlê wele tu Amedê. Bira tu Fehedê tu Amedê ez her du nava ez ba dikê mê telî. Gelkî yanî navê herekî min ba nedikirî. Min ji navê Fehed pê ba nedikirî. Rabû delî got welleh amojê bi Xwedê bi xwîna şehîda ew e. Û ez heya ez pêr şitaxilî mê. Min got yabo min got min yeqînet kir tu lo zû veger. Çilo lo tu zû vegeriya? Wele dayê got ez jî çûna min wî wir vegerê tune bû destê min ji wir nedibû. Bes hevala min zû vegerandin vê derê. Yê min got ez ê kengî te bibînim. Wele dayê karê me zehf ê pir ê. Wele hezê te hebe tê zû ka min bibîn û hezê te tune be tu zû min nabîn. Û telefon girt. Rabû ser xwe saet şeşê sibeha em ji ve radiketin eynî hewl em ji ve radiketin. Em ser textin em nedideyî xanikî kirê de bûn em wê çaxê ana va xaniyê me yî. Min dî yek saet şeşê sibeha li derî xist. Bavî ji londir di çekê xwe xwe dike wê her çaxir. Û ez û birî wî biçûk û xwa wî her du xwe wî em ser text raketîn. Me dî yek li derî xist û deng jîna bavî te dî wê çaxê ji guhî giran bû deng nediçûyê. Derî dixinax derî venegram got Ehmed law qurbatim law ez nema ka min gê min namûsê gerayî ez nema ka min derkevim kara tar derî vek bine bê kî. Rabû bi xalkê Ahmed daket çû derî vekir nerêga ew bûn. Go mama go go Fehed hat. Ez neşta ji vî xwe ez nema zanim bê weke ji ser cebelekê ez bêm xwarê yanî lê ez daket nagiz ez dikim nakim nigê min li namûsê dieliqî yê hingê ez lebikî min. Ez dikim nakim giz dakem ez nikarim. Walla min dî ewha ya maşallah giçilo bûyî giç daxim bûyî. Bûyî tu fedî dikê min ra vecî wî wecî bû. Ez ê Mehmed Kor ne Fehed law nava ne Fehed. Lê berê wala mama Fehed. Wala bixar ke. Hat raşt bi ser text. Raş bû teqiz got berê berê ez ew çiroz da ew. Gerek wê çeqicayî bibe. Baş min daxist em çûn hundir. Hîn bavî ber hesiyayî. Min got mala vav saetek fel derî ve dixi çi derî ve dak. Dî ma cawir ka mala deng nayê min çekê xwe li xwe dikir. Rabû ser xwe wî jî bes ma şevkê mesela ku mala apî û ajê jî pêşiya mala me bû gişt me hatine. Mala xaltîkayî û mala xwayî û gişt me hatine. Ew mervan me mala Saadê gişt hundir û hewş çijiye bû. Mal ecêmayî bû yanî ev çûna wî na ana vegeriyanda wî e. Rabû ser xwe rûniştîn. Ya bo min got min yeqîn dikir ti car ti vegerişî. Were mama ez jî neyê vegerandî lê hingî cewê wir xweş ê û hingî heval pir li wê de xweş destê me ro got ji wir nabe. Hingî wilo cewê wê gelkî xweş bes min zû vegerandin. Erê wela. Rabû wek şixulê du saeta saetkê ra me taştê danî me taştê tev dixwar. Tiştê wilo xwarina taştiyak jê hez dikir me li ber wî danî xwarin. Goja bizna te bi ziyarim dayî. Xelas va te min dî îja ez miharim karê me gelekî heyî. Û xatir ji me xwest û çû. Na na ne cara ne dawî ev ne yanî ne ştiya daket. Û ne şerê me jî belişî ye. Serê kaniya heya niza heya heya bi sînorê reqa wan giştik xelas kirin çî kirin. Rabû ser xwe rokê me dî Got me herin sînorê saet dehê siba telefon ji me re lê xist. Got dayê min got ha got wele va me van dera girê spî û Til Ebyad giş rizgar kir em ê berî bidin sînorê Reqa. Got va me nihê me xiradê xwe silahê xwe dîs me giş dagirtiyê û wilo heya wilo jî got ha. Got dayê got wele min de baba min xera bûyî min biriyê Rimêlan yek ji min re anîne wê ev debabe min bixapîne. Wilo jî mir got. Min got min got Ferg tu wilo dibêjî ev de babû ji dilê te eyalê te bixapîne nekevî yî ji bo çi tê têkevî ma. Yê got dayê giz nekevî mê wê hevalê bên wele Amed tirsonek ceban nakevî yî. Û ev silahê xwe dagirtî radijê fîşekekê jî eva de bavê dibê bine heval ev fîşeke jî medrûb e. Hayê we jê hebe û bi şaşî nexênî. Dîs davê sindoqa xwe û ew yekî ji ew jî ji Amedê bû. Dikevin de bavê di navî Sîpan bû. Û kirbû nekir got wela ez jî ji te re bi Amed ji te naqetim bi xwedî. Ya tê sax bimîne ez ê jî sax ya na ez jî ez te bi hev re. Û çilo dikevin de babê di çilo wê fîşekê dixêyê ew na nar û li wan vediger. Û ew bi wan difecirî û de baba wan agir pê dikeve. Erê walla. Her du jî tê di şehîd ketin. Erê ew cara axîrê gi merş taxirî. Cara axîrê gi merş taxirî û hew. Tiştek ji me nexwest got hew tiştê giwî ji min got dayê got hîn bê kahrebe ne şev reşê de min got wele mîn û çûn sînorê reqa saet heft duwê saet de şaxilî heftê vay de baba wan difecirî. Xwedê du roja ehlê me pê hisiya bûn jî ji me re nedigotin. Du roja sax. Yek li wê dekê cîrana me bû jê dibê ca Elî ka mala Hesê bû. Hat vê dekê dû me hat dû me ew keçika xwe Go meş go gotiyê te go birîndar bûnin me ji fê de va me siyare girtî me gişarin cem wî. Em gotiyê min çi rojê şey teriya va ebû kawa. Go birîndar bûyî me herin me ji fê cem wî. Çi birîndar bûyî go re birîndar bûyî. Em jî rabûn ez wan xwe kar kir em çûn. Hilo hewşa wan dinya xera bûyî lê. Û ez çav wî ketim tew. Min got zerga tu dibê lê layê wî tiyê te şehîd vayê birîndar tiyê min vayî. Qey Amedê welî. Û ez dikevim. Wela min ne poşman im. Di ber welatê xwe de û di ber Serok Apo de em ne poşman in heya niha ka jî û nuqtek xwîna me jî ev muhîm bidin. Û zarokê xwe jî va giş dîs giş ketine nav de û em ti car ne poşman û em venagerin heya nuqte xwîna me hebe. Û înşallah em çavê vî dijminî jî derxînin. Temam serî di navê min Delîl e. Ez bi xêratina we dikim we got ev derfet we da me û em kirin mêvanê xwe. Ez laya pêş Şehîd Amed im. Bi rastî çi qeysî em bêjin yan di kesayeta Şehîd Amed de dema em dibêjin Mesela Şehîd Amed gelek tiştnî xweş, qehremantî, tiştê mîlîtantî tên bîra me ro. Yanî rastî yanî hevaltiya Şehîd Amed hevaltiyek pir xweş bû. Yanî derdor hemî jê hez dikirin. Hevalekî dihat hezkirin, hevalekî xweş bû, hevalekî yani timî rûyî wî li kem bû, hevalekî bi hevalê xwe re heval bû, bi însanê biçûk re biçûk bû, bi mezina re mezin bû. Yanî her însanek mesela çawa ba gorî emrê wî hevaltî pêr dikir. Bi rastî yanî ez bi çar sala jî ez yanî ez şehîd Amedê mestir bûm. Lê ema timî meselen me ji xwe re dikir mînak, me ji xwe re dikir hedef, meselen min tiştê xwe jê digirt. Min hevaltiya rast jê digirt, min qehremantî jê distend meselen. Yanî gelek tiştê xwe min jê digirt yanî. Yanî bi rastî yanî gelek mewqifî himberî çavê min çêbûn hetanî hişt ku ev hevaltiya me hezkirina min pêr mezin bibe yanî. Yanî wî dihişt hezkirina xwe di hundirê hevalê xwe de wî mestir mezin dikir yanî. Yanî hevalekî di nav hevalê xwe de, di nav derdorê de, di nav civakê de, di nav karê xwe nê eskerî de baya meselen yanî her kesî jê hez dikir. Yanî wî ev hezkirin di hundirê me diçandibû. Bi rastî jî yanî ji biçûkanî de ez û Şehîd Amed em bi hevdu re em biçûçik bûn, em bi hevdu re mezin bûn. Ez jê meztir bûm jî ama min hevaltiya wî dikir. Yanî ne ku wî dihat hevaltiya min dikir, min hevaltiya wî dikir. Xwestekê min bû ez hevaltiya wî bikim hetanî dawî jî û em gunda bûn mesela em bi hevdu re me dilîst, me tipê dilîst, çûn û hatinê me bi hevdu re bûn, em diçûn mesela çola baya, em diçûn ji xwe re dera derdiketin mesela têdî çol bûn, gund bûn, buhar bûn mesela carna derdiketin ji xwe re derdiketin çolê mesela nav şînkayê baya. Yanî hevaltiya me wî 24 saetan bi hevdu re bûn. Em yanî astekê wilo em bi hevdu re man hetanî yanî hetanî emrê me teqrîben bû deh 11 salî ew çûn Şamê meselen ez li vê derkê mam êm min dixwend min heta sefa hefta xwend jî yanî ji bona wî min dev ji vê derkê berda û ez çûm Şamê yanî wê çaxanê ez biçûçik bûm jî el halê xwe bi serê xwe milê xist ez çûm Şamê min xwe giyand wan. Yanî ez bê wî nikarîbûm. Timî bi telefona pêş tiştaxilî me ew bi min re tiştaxilî. Digot ka wer ma qey tu nema xwe digihînî min, me bêriya te kiriye û wilo yanî. Yanî wî jî digot ez mesela dev ji vir berdim ez hem bigihim wê wî û ez giyam wê derkê jî meselen ez û wî cardê hevaltiya me, karê me, şixulê me em bi hevdu re dişixulîn mesela me necarî dikir. Em fetrakê bi hevdu re em di meştela gula dişixulîn meselen. Yanî rastî yanî gi dest bi çi karî bikiraya Bi çûkaniya xwe jî bi aqilê xwe hingî yanî wilo jêhatî bû, zekî bû, însankî jêhatî bû. Mesela karekî nih çiba ser jî deh ro, 15 ro yanî ino dibû hosta di wî karê xwe de yanî. Timî ino kes divê pêşa wî tune ba, di kar de ba, di çi de ba ya. Divê herê jêhatî ew ba yanî. Yani timî yanî wek minafese bi xeyrî xwe re dikir. Çê nedibû kesek jê jêhatîtir ba ya. Yanî însanî bi însanî jê mestir bûn jî hetanî serê xwe dixist serê wan diya gi te'dil hinka bikirana. Yanî bidî tahinek li cehdê bana li hevdu xistibana ku wan nas nekiriba jî timî di serê însanê ê zeîf re dihat. Yanî qebûl nedikir. Mesela însanek zilim lê were te'dil lê were qebûl nedikir. Yanî ev tiştê wî ev rihê hevaltiya wî ev cir'eta wî ev cesareta wî hişt ku wilo hevaltiya min pêr hîntir û hîntir xurt bibe yanî. Yanî meselen çawa em bêjin mesela ji te re mînakek wî bêjim em rojek em li mala me rûniştî bûn ez bûm cabirekî min ji min biçûktir jî heye. Niza çi şaştî kiribû xalê min jî lê xist yanî xalê min wê çaxê xort bû êm em deh 11 salî bûn. Ew hîn ji min biçûktir bû. Yanî ev mewqifê anê qebûl nekir êrîşî xalê min kir got çima tu lê dixîn goleya apê min yanî. Şaştiyek wî hebe tiştek wî hebe wer ji me re bêje ema çênabe tu lo lêxîn. Xalê min xort wiha yanî. Got a te çi mesela yanî yanî layê xwe min ê şaştî kirî got temam layê xwe tê ê min layê apê min ê. Rast e tu ji min mestir î tu ji me çêktir î ama wer ji me re bêj bê wilo kirî wilo kirî wilo kirî meselen em ê ser hedî bisekinîn em ê hemberî bisekinin em ê şaştiya wî derxînin. Ama çênabe tu vî stûbê anê di mala me de di hundirê me de li hemberî me tu lê dixînî ez qebûl nakim. Yanî êrîşî wî kir jê biçûktir bû jê ama bes însankî cesaret bû însankî yanî dilê wî gelekî xurt bû. Û bilmuqabil jî yanî çawa bêjim timî ser heqiyê bû însankî heq bû digot çê te diştexilî şaştiyek te dît got ev tişt şaş e ev tişt ne wilo yî gerek tu vî tiştê anê wilo neke meselen timî derdorê xwe dielemand fêr dikir meselen. Yanî hevaltiya wî gelekî ez heta bêjim jî ez nikarim dilopek mînak dibe yanî di bi herayê mesel bêjim em mînak bidin. Yanî bi rastî yani ne tenê ji bo me xesaret bû ji bo hemî hevalên ku wî nas dikir çi kesayeta ku wî nas dikir mesela ber vî hevalî dikeve ne tenê ji bona ku ê me yên ber dikevin na rastî jî. Ama tu behsa kê bikî ji bona şehîdan me di hevaltiya wî kirî jî yanî rastî Em dêşin ji bo hevaltiya wî. Piştî wê meselen em demekê xweş Şamê man, em şixulên bi hevdora hevaltiya me berdewam bû, 24 saet az jî bi hevdora bûn. Ez wî layekî apê me din jî hebû. Ew ji me re bû Egît e, ew ji laya apê min Şehîd Fehed. Em her sî wilo yanî gelkî girêdayî hevdû bûn. Piştî wê dekê em çûm eskeriyê, ez çûm eskeriya Sûrî. Ez çûm eskeriyê emrê min 19 salî bû, di orta 2010 de û 2011 de bû. El Humus bûm Baba Omar bûm. Yanî yani destpêka heda sal di Humus Baba Omar di şerekî gelekî giran bû. Yani însanan nikarî bi xwe bigihanda ba me. Ez jî li cihê xwe bûm nuqta xwe me dinya şer e teyare lê dixîne tang in top in. Yani tu nizanî bê şer qeyr û qiyamet rabûyî. Êvarî min dî carkê telefon ji min rê xist. Got wala min dî min ji talî got delê tu li ku yî? Min got ma li ku derkêm li cihê xwe me li sora keniyam. Got ez nas dikim te li cihê xwe cihê te li ku yê bidebit. Min got wala ba li Humsê me li Baba Omar im. Ez şara Berazîl de min şarek jê digot şara Berazîl. Got baz nefsa vê şara gi te enwan dayî min got firnak serê qorzîkê heye. Min got erê rast e. Got ez li ba wê firnê sekinî. Min got ya tu heneka dike tu bira dibêjî got welleh ka tu were derke ba firnê tên bibîn. Min jî bawer nekirim got belkî henekê yan şer û teyare û kav çilo giyayî vir yanî. Ez çûm wala min dî yekî çekreş sekinî, kumekî reş serê wî de ye û serê qorzîkê li ba hac sekinî ye, te dî hac zê nîzam ew jê nîzamê bû. Ez ji dûr dilê dinarim wala wala şehîd Amed ya çi ra hatî vir te dîn bûye. Wala ji dûranî di min banê kirî û li alî min herî min dî ew e. Ew wilo ba yanî ew bi alî min di wilo wilo bi re vê hat û ez bi alî wî diçûm. Wala min xwe avêt hemêza ev dim bû ya tu dîn bûyî tu çilo hatî vê derkê. Got kuro ji bo te kû derkê bes dê werim. Yanî ev tiştî wî ji mir dikir dihişt ge hevaltiya molo pêr hîntir û hîntir xurt bû. Yani timbîm yani min digot erê ji min biçûktir e yani min ji xwe re digot bes min digot însankî ji min zanetir e însankî ji min yanî her tiştî wî xweş bûn cesaret bûn mêrantî tu çi bêjî yani di kesayeta wî tê hebû yanî. Wala ez û em çûn rûniştin wala îca ê muqedemê me hat te diya dabtê Sûrî. Got çî te yê min got wala min got leyê apê min e. Got ya got zanê yanî got birekî mero ji bo mero nayê heta vir û dinya şer û Baba Omer û yanî Humus bi nav û deng bû wê çaxê şerê Baba Omer. Her dinya belkî pê hisiya. Wala xwe giyand me ez û em rûniştin wê şevanê ji li ba min ma şevekê ji li ba min raza bo a dinê rojê çû. Çû cam ser telefona yan taben tewasilê me hevdor hebûn em hevdor diştexilîn ji mir digot ayê tişte hebe timî mesela digot tedbîrê xwe bigir yanî gelkî timî wilo xwe dernexîn bera xwe yanî ino tu şerê xwe dibera tu dîqetlî bi tu jêhatî bi yanî o şîret û temînî li min dikir min digot tamam rastî min jî yanî min gelek mînak jê digirt mesela min gelek tişt min jê digirtin. Piştî wê ca ez çûm Lazqiyê te dîs ketim îhtîfazê yanî ez miserreh bûm ez ketibûm îhtîfazê tesrîh tune bû. Car dê eynî tişt êvarî hayê min jê tune bû ku wê were ziyareta min jî. El ciyê xwe min li qetayê mala min dî navê min te dî ser ciyê ziyareta ban kirin. Te dî navê mero ban dikin wextê însanek ziyara were ba te eskeriyê navê mero ser çikê ban dikin. Wala navên ban kirin got ziyara ez jî êvarê laskiyê yanî ehlê min tiştek mesela li vê derkênê. Kes Şamê te dî nema giş hatin Hesekê. Min got kî ji Hesekê hatî heta Laskeyê Bamyan kesê min jî li vir tune yê. Min tew fikra wî nebirin û ew e. Wela ez derketim hatim wê dinya êvar bû tarî bû şevreş bû. Min hevalê ber derî dî ê heres te dîye ziyareta. Min got kî hatî ziyara min? Got wela nizanim got yeke got jer dibin şebhilêl. Got çekî sade reş in kumekî reş serî dê wek şebhilêl. Min got kî ya? Ez keniya min got kî şebhilêl? Wela ez hatim min dî min dî şehîd Amedê. Me silav li hevdu kir yaw tu dîn bûyê tu çi dikê tu çilo hatî vir tu xêrê vê şeva hanê. Wela got ez hatim min te ez hatim min dû te ez te bibim. Tu çilo hatî dû min te min bibe. Wela got wan min hogir xilas kir birî wînî mezin te dî ew Şamê esker bû û ez Laziqê ye bûm ê min. Berî were cem min çûbû birê xwe jê re ixrajqeydek derxistibû a mizewer dabûyê ew şandibû malê û je hatibû cem min ji min re wê navê çi ji min re ew tezkera layê apê min anîbû ji bo te dî ez ser werim. Wela got vam ji te re got vam min tezkere jî anî hewî got ji bo tu ser vê tezkera anê were. Yexî çilo ez ê werim got xelas tu min re yî got êm zatê min ez ê bi te re bim ez te min bi hevdor vegerim. Got temam got va hewiya te min re yî got her çek ma çekê xwe nîme denî wan xwe binê bi çi terîqê bi ji bo tu xwe xelas kî. Îca milaskiyê çawa bû ciyê me mueskerê me û cemaat Tişrîn kêleka hevdu bû dîwar di orta me de bû. Heresê ber derî jî ê di cemaat Tişrîn de ew hevalekî min bû ji Qamişlo bû. Min xwe ser dîwar davêt ba wî min ser caran bixwesta ez derketama sûkê tiştek ji min lazim baya. Dedî min nikaribûn deriyê min ê reîsê re min derketana min xwe davêtin rê cameyê ez çûm ba hevalê xwe û wî hevalê min min derbas dikir û min bir û tanî. Wala min çek mekê xwe me denî li xwe kirin wê çaxanê tedî hemle bûn muhimma bûn. Meselê tedî berê esker xuya dibûn riya xwe çêdikirin ê tedî di muhimma de riya me dirêj bûn porê me modêlat me dixisteyne ji bo kes nizan pê me esker in yanî. Wala min çekê hevalê xwe nîme denî jê sen çekê min tune bûm xwe ser dîwar avêtin rê cameyê û ez derketim. Min ji hevalê xwe re got min xatir jê xwest tedî ji xwe şilo bûm min got wazê herim ez dema vedigerim. Got çavê te li te bel bû min xatir ji hevdu xwest ez derketim min dî li pêşiya min ê. Ez û wî em çûn em çûn garajê wê êvarê garaj tune bû. Em mecbûr bûn em çûn otêlê razan me got heta li me bivsibe em vegerin. Ez wî seherîn wala bi hevdor me zû di hevdû nedîtibû. Em li otêlê ji seherîn heta saet sê ala saz min got bê saet şeş em rabin. Ê em seherî bûn carke çavê xwe vekir saet dehê bi royî. Banê kirê min got Amed rab ser xwe min got saet bûyî deh. Bi rahat bêjim min got wala. Em rabûn em derketin hevalkî min ji min rê xist. Te dî ê qeta min. Got delîl hûn derketinê ji lastikê min got na wala min got hîn em derneketine. Got ecele derkev got wal te digerin got navê te ser hewaciza got emû mandine. Em giyan geracê wele Amed pere bi te re heye got na wele got ma bi te re tune yî min got na wele. Yani ne pere ne bûyer mabû ne mir mabû. Min ji bavê min rê xist min got ecele hewalak seriya ji me re bişîn. Min got em bê pere mane û va em li ber geracê ne û em bê pere ne em derkevin. Û min got va li me digerin yani navê min em mandin li me digerin. Û carê ew ji min re dibêje a dibê binekê te hat girtin yanî netirs min got çi re yanî. Û xilas te hat girtin ez ê mola min wî revandî û ez hatim û sûcê min û hayî ji tişkî tune û min tezkere jê re anî yanî wî xwe dida ber her tiştî. Digot te xwe tu xwe tişkî nexwedî. Got çima tê ji bo min bê girtin ez ê yanî digot xilas ê te jê te jê tune yî. Wela em derketin ka geraj em çûn geracê Hesekê Hesekê tune Qamişlo tune Amûdê tune yê qut kirin ku ey Reqa. Ê em çawa bikin wela me qut kir Reqa em derketin Reqa. Em giyan reqa hogir ji me rêxist. Ya hûn di ku de ne? Hûn hatine girtin qey me got nayê xwe li van giyan reqa. Îca te diya ew pêşa me derketibû. Got temam got hûn giyan reqa got dest tonigê we wek yanî bera hûn mitemen bin got wek hûn giyan Hesekê. Yani teqrîben saet heşt neh bû em giyan reqa te diyê êvarî. Yani bolmana me saet 11 wê derkeve. Me got wela elmuhim em çûn heta me sandwîça xwar me çû por morê xwe an zabitan vir di wê de. Em vegeriyan bolmana me meşiyan em derketin wala em giyanê. Yani wek ca hogir jî got em giyan vê derkê em derketin me got ca ka me ji xwe şolakî mesela em ji xwe bişoxilin şoxil vir tune yî. Em bi hevdor derketin Tirkiyê ez bûm ew bû hogir bû layekî apê me nî din bû em bi hevdor ji xwe re em hem bişoxilin. Em çûn wala sê meh çar meh em li wê derkê man. Em carekê ber qenatê ronahînê min dî birê wî nîmçûçik derket Ocalan. Min dî ser televîzyonê derket mişkilak di orta wan û û ev enê kesê wan diçê bûbû kabine bi seyaret ser wî tişke nandibûn çilo îca te dî hevala muqabela ku yer kiribû ser qenatê ronahî. Em çavê miqabela wî ji ketin min dî Şehîd Amed rabû. Min got tê çi bike got êm vaz dakim Sûrî tê çilo dakev Sûrî got ez li vir nema dimînim. Ew mewqifê televîzyonê dît wilo te nas kir got ez li vê derkê nema dimînim. Got li cem me şer em hatine vê derkê çi û niza çi karê me û yanî me gişa dad wî û em giş daketin em hatin vê derkê em tevlî asayîşê bûn asayîşa çaxir wê dest wê derkê destpêkê ne asayîş ava dibû. Em tevlî asayîşê bûn em xwe xwe bûnî ha yanî. Kesî xerîb tune bû, ez bûm, ew bû, la ya pê min î din bû, birê min biçûçik bû. Em ê hevdu bûn ê bavê min bû, apê min î din bû. Me mixfera çaxir de bûn. Piştî wê îca tedî qotê YPJ, taborê YPJ li wê derkê hebûn, hevalê misal hevalê kadro li wir hebûn. Çûn û hatinê wan li ba me gelekî hebû. Wala li wê derkê ku ez li vir nema dimînim, wê çar şerê serê kaniyê bû tedî. Ê Eyn Hisanê Til Helaf wan de rabû şer bû wir. Got baz hem serê kaniyê. Gotê çila serê serê kaniyê gola sê herim. Got nayê min got ka sedeqakê bê dozname bê neqil bê tiştek bê ji hevala re. Got êm heval min tişînin naşîn zê herim. Wê şixanê hevalê gawir botan li vir bû. Wala ew hevalê botan bi hevdor nîqaş kirin û çû serê kaniyê. Piştî wê bi deh ro 15 roja Ez jî çûm giyamê, yani min ji hevala negot ez çûm. Ez çûm serê kaniyê wala mir saxilî cihê xwe wan mesela giş terîf kir ji min re û ez çûm ba wî. Ez çûm ba wî wê derkê yani em zineh wek endamekî neh tevlî mesela nav hêzê eskerî yani YPG dibim. Ez tişkî nizanim însanekî wek neh çûyî meselen. Ez çûm wê derkê yani di xîlalê 15 roja de wî cihê xwe li wê derkê girtiye mesela ser sîlahê giran bû ser doşka bû. Yani destpêka dest bi sîlehê giran kir, ji doşka dest pê kir. Kêfa wî pir sîlehê giran hez dikir mesela. Xwestekî wî bû meselen sîlehê giran. Min got ya Amed tê û doşka û ev sîlehê mezin. Got kuro got çavê min sîlehkî mestir e got veya yanî piçûk dibînim ez. Min got wek çi yanî got ê min mînaka min î herî dawî hedefê min meselen ez bibim tange çîzem ser tangê. Ya oğlum tişkî mezin didî tang yanî tişkî mezin e yanî. Wala li wê derkê ez jî em yanî hetanî meselen me serê kaniyê giş xelas bû em derbasî alî Mebrûka, Rawiyê û dehma van derana em bi hevdor çûn wê derkê jî. Em fetrakê li wir jî bi hevdor man. Piştî wê ew bi serê xwe hatin vê derkê şerê Tilberak, Tilhemîs wan dest pê bû. Li vê derkê ew ket hemla Tilberak û Tilhemîs de êm serê kaniyê ez ma. Piştî wê demekê hemle wir xelas bû ew çû derbasî perwerdê bû çû çiya yanî. Piştî wê ez wî min ji hevdu qut bûn yanî îtîsalatê me bi hevdu re neman. Min nas kir derketî çiya yanî agahî ji min re hatin. Piştî çar piştî çar meha pênc meha bû em serê kaniyê bûn min dî carekê lo derek mezin 23 ser bû min dî hat nuqteyê. Ez ji xwe re vî sîlehê di nav çi sîlehê ya ewel car sîlehekî wilo mezin yanî ez dibînim cebha Amedê. Wala min dî careke yek daket ez dinarim wala şehîd Amedê. Min got tu çawa cihê min nas kir ez wî çûm wala me maçê hevdû kir tu li vir çi dikê tu çawa nas kir. Wala got min nas kir quwetê Amûdê li vê derkê min got min pirsa te kir got hevala yanî ser pirsa min pirs kir ez hatim vê derkê. Wala wê çaxanê rextek wilo yanî rextek xweşik bû dawamê hetana bîranîna wî bû. Rext bû yanî carcûrê tê de bûn dawamê. Yani min gelekî ji wê rextê hez dikir wala. Yani car dî jûle her mesela fetrake me me hevdû de mesela me hevdû didî dihat ziyareta me mesela piştî wê yani ew tevlî taburê sîlehê giran bû tevlî taburê sîlehê yani ser tangê bû. Hemla mebrûka wan dest pê kir a Qenterî. A Silok, hemla Silok dest pê kir li gundê Qenterî de li wê derkê ew hevalan e pêşewî hevalê Dilşêr Qomtanê ê ser tabûra wan li wê derkê şehîd dikeve. Bi tangê dire heval xelas dike hevalê Dilşêr wî xelas dike vedigere. Ev teben yanî hevala ji me re behs kir hevalê pê re bû em ne pê re bûn. Yanî wî hevalî xelas dike vedigere. Cardî vedigere meselen yanî wek ca hogir got ev gula hanî meselen madrûb bû yanî ritûbet kişandibû û tanga wî pê diteqe. Yanî ji te re min bi yanî min ji te re hindek tiştî wî gotin. Ez bêm û qala tiştî wî bikim bi roja bi sala jî ez nikarim yanî yanî xilas nabin tiştî wî gelek xweş mezin hevaltiya wî yanî yanî heta nayê got min ser niga ştiye rastî jî hevaltiya wî ne ev şehîdên serokatî meselen hevalî mînakî hezara meselen hiştî got heta îro roj em ber xwe bidin. Em vê hevaltiya xweşik paqij em berdewam bikin û yanî cardî jî em yanî wek mesela rê hevalê şehîd Amed layê apê şehîd Amed em cardî soz didin mesela hemî van şehîdana ku hetanî dawî jî em ê riya wan berdewam bikin em ê ser vê riya wan bin û Tiştê ez karim bibêjim ev e. Ez Zuhêr Bekir Omer a pê Şehîd Amed im. Destpêkê ez xêrhatina we dikim ji bo vî bernamceyê we. Yanî ji biçûkaniya xwe de em li gund bûn ew mala wan çûbû Hesekê. Îca carê ji bo delîl dihat. Wê çaxê me me erd me erd me av dida, biçûçik bû, gelekî biçûçik bû. Îja dihat cem me avdanê. Dinya jî germ bû. Min digoya Fehed ka tu tê çi tu zarok e her tu tê diteebe. Ji sibê heta êvarî bi min re dima wilo li çolê yanî digo ez ê alî te bikim apo. Yanî Fehed merov biçûk bû bes ema Yanî wilo xwe tim mezin didî, xwe wek însanekî mezin bi emir didî. Em çûn Şamê wê çaxê, ew li Şamê bûn, em jî çûn em giyan Şamê. Em fitrakê em bi hev re jî em dişixulîn, bi min re dişixulî û delîl bûn, em giş bi hev re bûn. Ji wê derê dest bi vê şoreşa Sûrî bû, rabû mecbûr em hatin vê derê. Em hatin vê derê ê misatim li Çaxir ez bi cî bûm. Em li wê derê em tev hevala bûn em li ser ya Duwelî ez li wê derê me eskertî kir li wir. Em tev li YPG'ê bûn li wir. Wela em li wê derê YPG'ê hevala dozlema min çêkir ji nav YPG'ê got wer esayîşê. Dozlema min çêkirin ez anîm Çaxir. Fehed wan jî ew jî hatin rabû, ew jî hatin wê derê li cem me wilo man û di hemla Serêkaniyê dest pê bû. Fehed çû got ez esayîşê nema dimînim ez ê herim ez ê herim şerê Serêkaniyê. Wê çaxê şer di Eynilhisanê wan de bû. Çûn li wê derê. Şerê xwe li wê derê kirin, giş bi dawî kirin wê derê rizgar kirin. Çûn alî Tilhilaf û çûn Mebrûka û çûn ew mentiqa alî Eynilhisanê ji Eynilhisanê wan çûn wê derê. Di wir de yanî hemle bi şer kirin di wir de. Di wir de jî dozlema min çêbû ez jî çûm Menacîr. Ez çûm Menacîr dest bi hemla Şehîd Rûbar bû. Li wê derê cara dawî min wî li wir dî. Min wî dî wê çaxê min lojîstîk ez ser lojîstîka cebhê bûm. Min lojîstîk min bir ji wan re min wî dî em hinekî ez wî em bi hev rûniştin. Me pirs ji hev re kir. Bi rastî mero wî didî mere moral jê digirt. Yanî hingî mewqifî xurt bû. Min jê pirsî ka çi wed'eyê te yê, tu çilo yî, tu çawa yî? Got bi Xwedê apo, got ez gelekî xurt im, got ez li Rojava ez şehîd nakevim. Min got çilo tu wilo dibêji Fehed? Got ez wilo dibêjim ji ber ez xurt im. Û yanî Fehed di tanga xwe de dikari bêje di Rojava de yekemîn bû. Li ser tangê gelekî jêhatî bû, li ser dorbîna tangê pir xurt bû. Girêdana wî ew yanî ez bi gelekî jê meztirim ez ez bi çel pênc bi çel salî jê meztir bûm ema min lê dinerî min digot qey eynen wekî gi di emrê min de yê. Yanî Amed biçûkaniya wî ez dibêm belkî yê me nizanim bê çilo yê. Hema biçûk bû merew dinerî gi mezin. Şehadeta wî wela şehadeta wî pir giran bû. Şehadeta wî li ser me giran bû. Ji xwe wê çaxê zaten ne hemla Şehîd Rûbar bi dawî bûbû. Ez jî wê çaxê ez jî li hemlê bûm. Şehîd Arif ana ew jî şehîd ketiyê. Ew cebhe komîtanê me bû. Rokê sibeha wela em wilo li cem hevdu em hinkî em rûniştin. Got Ebû Kawa got tê her mal. Min got xêr hevalê Arif? Got wela got Amed şehîd ketiye. Bi rastî dema ev xebera ji min re hat gotin ez ez pir pê êşiyam. Yanî li ser min giran bû. Walla ji bo şehadeta wî em ne poşman in û em pîroz dikin û û şehîd namirin. Bi vî rengî guhdarên hêja û delal em dikêjin dawiya xeleka xwe ji bernameya Tîrêjên Azadiyê. Em spasiya malbata Şehîd Amed li ser van parvekirina dikin. Spas we temaşe û guhdar kir, heya xelekeke din her bimîn di nava xêr û xweşiyê de, dem baş.